Gelî temaşevana em îşev dûvdirêj nakin. Em wilo kin înşallah me bibirin. Çend ayeta dîsa ji Qur'ana pîroz, şerîeta Rabbê me, qanûn û nîzama Rabbul Alemîn ku ji însaniyetê re, ji mirovahiyê re heta qiyametê şiyandiye qanûn û nîzama ku pê razî bûye, dînê ku pê razî bûye ji vê Qur'ana pîroz ku dînê Îslamê ye. Em dîsa em ê çend ayeta em ê înşallah bi bîr bênin. Ji sûretê Casiya sûretê Casiya ayeta şeşa heta ayeta çenda heta ayeta yazdeha. Em zaf şîroveya em li serê nakin. Em wilo kin Em ê înşallah mane bikin, wergirênin bi kurdî û em ê derbas bikin. Înşallah wê werê fehmê. Yanî hewce nake ku em li serê dûvdirêj bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Tilke ayatullahi. Avana ev şerîet Ev qanûn, ev Quran ayetên Allah in. Tilke ayatullahî. Evana ayet û nîşanên Allah ê Rabbê alemîn in. Netlûha aleyke bilhaqqî. Ya Muhammed em van ayeta bi heqî, bi rastî em ji te re li ser te dixwînin. Bi wasîta Cebraîl, Cebraîl tê ji te re dixwînê. Heqîqeta, rastiya, ne tiştekî batil û derew û pûç e. Ji xwe tiştê ku ji cem Rebul Alemîn bê hemû heq e. El hequ min Rabbîkum, heqî ji cem Rebbê we ye. El hequ min Rabbîke, di ayeteke dinê de wilo dibêje, heqî ji cem Rebbê te ye. Tişta ku ji cem Allah bê ew heq e, tişta ku ji cem Rebbê me bê ew heq e. Hayd ya Muhammed avana ayetên Allah in em wa bi heqî li ser te dixwênin febi eyî hedîsin ba'dallahi ve ayatihi yu'minun. Ma êdî ji xeyrî Allah û ji xeyrî ayetên Allah êdî wê îmanê bi kêjan hedîs yanî iştexaliya dinê xeberê dinê wê îmanê bênin. Yanî mirovê ku bi vê kîtabê Bawerî û îmanê newênê ew bi ti iştexaliya dinê îmanê nayênê. Tê ayetê Xuda iştexaliya Xudê tê jê re bêje heke bi wê hedîsê bi iştexaliya Xuda hate îmanê hate îmanê got ne wê îmanê bi iştexaliya ti hewayî dinê ya ti kesî dinê nayê îmanê. Lê belê em vêya jî ji bîra nekin ku iştexaliyê Quranê ne îleh evê ku bi wasîta Cebraîl wehya pêxembera jî ku Xwedê Teala di xewnê de wehyî tişênê ji pêxemberê xwe re hedîsên pêxember jî aleyhî selatu weselam ew jî şîrove û tefsîr û beyana Quranê ye. Bila ne wê fêmê yanî ku nexwe hedîsên pêxember haşa ştexaliyê wî ji ber xwe ve ne. Wa ma yentîqu anil hewa. Pêxember aleyhî selatu weselam ji xwesteka dilê xwe Ti carî naştexilê. Çi xeber bidê ew ji cem Rebul Alemîn. Îdî yan bi wehya Cebraîl bi vê Quranê bi şeklê vê wehyê jê re hatiya yan jî wehya ku di xewnê de yan jî wehya ku wilo xwe Teala bête ser qelbê wî. A bi vî şiklî jî evane hemû ji cem Rebul Alemîn in. Weylun li kulli effakin esîm. Wey cehennem, weyl, ezab ji çiqa virrekê Zehf gunehkar. Effakin ê zehf virrekê derewkarê, esîmin ê gunehkar, zehf gunehkar. Weyl ji wan nare bê. Cehennem ji wan re bê. Rabbul Alemîn di vê kitabê de dibêje. Ew ê ku zehf derewa dike, zehf virra dike û zehfî gunehkar e li hember Rabbê Alemê. Ê nîşana wî virrekî, nîşana wî gunehkarî çi ye? Yanî ew ê ku zehf derewa dike, ew ê ku zehf gunehkar e, asî ye, mucrim e li hember Rebbê alemê, isyan û gunehkarî û serî li ber Rebbê alemê rakiriye, nîşana wî çi ye? Yanî vanê virrek, ê gunehkar, ê asî, ê mucrim, ê kafir em ê çilo nas bikin? Vayê Quran nîşana wa ji me re dibêje. Yesme'u ayatîllahî Ev ê virrekê gunehkar dibihîzê ku ayetê Xuda tutla aleyhî, ayetên Allah li serê têne xwendin. Lê summa yusirru mustekbîren. Li ser isyaniya xwe, li ser virra xwe, li ser tekzîbê xwe, li ser gunehkariya xwe israr dike û xwe qurre dike. Qurretî yanî neqebûlkirina heqiyê, ku heqiyê qebûl nake. Ke'en lem yesme'ha weke ku qet nebihîstina. Gunehkarê virrekê kî ya? Ayetên Xuda dibihîzê jê re têne xwendin, lê dîsa li ser kufra xwe, li ser isyaniya xwe israr dike, berdewam dike weke ku qet deng nebiriye xwe, nebihîstiya. Tê cana tiştê ku ne li hesabê miho bê, miho weke ku nebihîstiya. Miho xwe ker dike jê re. Weke ku min nebihîstiya. Mesela pere ji min re lazim in. Ez ê erebeke xwe bistênim. Îdî çima mala cîranê xwe dibê wela hinek pere kêm in, min ê erebe nistandibana, min ê erebeke xwe kirîbana, wela hinek perê min kêm in. Mana wê çi yanî cîran ka ku hebê bi deyn bide min. A nabê ka bide min. Wela min ê erebeke xwe standibana lê hinek perê min kêm in. Mana wê çi ya? Yanî ku dilê wî û danê hebê fêm ke yanî ku ez dawa pera lê dikim. Lê wextê ku dilê wî û danê nebê weke ku nebihîştê xwe ker dike. Aha. Haydî avanê kafir ê virrekê ku zehf derewa dikin û gunehkar in li hember Rebbê alemê ew kîn in, ayetên Xuda jê re têne xwendin, lê dîsa li ser kufra xwe û isyaniya xwe berdewam dike weke ku qet nebihîstiye. Haydî ya Muhammed avanê wilo febeşşirhu bi'ezabin elîmin mizgîniya ezabekî bi êş bidiyê de. Ev nîşaneke wî ye. Xwe li kerîtî didênê. Li ser isyaniya xwe berdewam dike, xwe qurre dike, heqiyê qebûl nake. Ev nîşaneke wî. Ena xwe em ê kafira, gunehkara, asiyê ê li hember Rebbê Alem em ê çilo nas bikin? Ev yek. Rebbê Alemê nîşana wa didê me. Naxwe te ayetê Xuda te ji kê re gotin û wan ayeta qebûl neke li ser kufr û isyaniya xwe berdewam bike û weke ku nebihîstiya xwe lê ker bike, ev yek nîşana wî kafir ye.